çîrokên ku ji bab û bapîran mane li ser axa bi xêr û bêr çandin. Axê jî berhem pê gihand û bi hemû bereketa xwe pêşkêşî wan kir. Celal be celal li ne heylala wê mela Celal be celal. Endamên Kooperatîfa Jinan ya Geşedana Çandiniyê Demeterê li gundê Sînavayê yê navçeya Geverê ya Colemêrgê bi merasîmekê dest bi dirûna nokên xwemalî kirin. Em hemî di xeribiya me gelek me nokê di xwe yê çandin. Her wekê jî xirkirina nokên me bîn. Jinê me çend cemaeta me her wekê em hemî dihate em dihate ca nokê di xwe xir kin. Em axlewê baharê gel gava me zewiya xwe çand em tînin nokê di xwe towînê çi îlac tişta em nakenin nav nokan de. Heko me hûtê axlewê pawîzê jî qey we nokê zatan çi ewê naxwazîtin axlewê pawîzê em tên nokê di xwe xir dikin. Jinên kooperatîfê li ser heft donim erd ev berhem çandibûn. Armanca wan ew e ku tovên xwemalî yên nokan bên parastin û bo nifşên nû bên veguhastin. Qeymaqamê Geverê, Rêveberê Çandinî û Daristanan û Serokê Odeya Çandiniyê jî tevlî merasîmê bûn û Piştgiriya xwe ji bo vê destpêşxeriya jinan nîşan dan. Nûkêt me jî yê kurdbarînê yê gundan e, yê dapîr û bapîrêt me ne. Heta nikê em jî dest tavênê gundê Sînavayê Geverê. Em êrê min got serê biharê em çînîn niveka havînê jî em kom dikin. Gel va hevala hemiya. Hemiya xir dikin em beyne me kooperatîfa ye kooperatîfa jinan. Em êrê difiroşîn. Yanî bo Geverê hemiya, bo Tirkiyê hemiya. Kê kê hez ket em wan xwe difiroşîn. Kooperatîfa Jinan ya Demeterê sala 2019 li Geverê hatiye avakirin. Ev kooperatîf hewl dide bi riya çandin û parastina berhemên xwemalî cihêrengiya çandiniyê zêde bike û derfetên nû yên kar ji bo jinên Geverî dabîn bike. Ferdî Saq, Rûdaw.